Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Dehê meha Cemayîzul Axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku çarê meha Sibatê ya Ji sala 2020 a roja çarşemê. Ne wilo? Îro çarşeman? Na sêşema sê. Ha, roja sêşemê li gundê Xelîla piştî nimêja eşayê li camiyê. Em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz sûretê Ra'd ayeta nozdeha heta ayeta 28 a. Bi mala Muslim ê mala Mezûra. Gelî temaşewana hêvî û daxwaziya me ji we ev e ku hûn jî bi xêra xwe hûn vê weşana zindî, hûn jî vê dersê bi hevalê xwe re parve bikin, hûn jî ji hevalê xwe re bişên bila xêra we bê. Însanekî ku bi wesîla we, bi wasîta we li van ayetê Quranê guhdarî bike înşallah hûn jî pê xwe dan xêr dibin. Yek însanek jî feydê jê bibînê Çêtir e ji we re ji dinya û tiştê ku di dinyayê de ye. Xwe Teala xêra we tevde qebûl bike ku hûn ê guhdarî dikin û ji hevalê xwe re jî înşallah hûn ê bişênin. Erê û gelî temaşevana ev sayfa me, rûpela me Evîndarê Îslamê em dixwazin ku hûn biecibênin û hûn hevalê xwe jî dawetî bal ecibandina wê ve bikin. Belê gelî temaşevana em dest pê dikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ev ayet di derheqê Hemza apê pêxember, amê pêxember aleyhîselatu weselam û di derheqê Ebû Cehil serokê muşrika de nazil bûye. Ewila ewil li ser van kesa nazil bûye lê belê yanî heta qiyametê ev ayet êdî ji hemû kesî re hukmê wê carî dibe. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen ya'lemu Ma ew kesê ku zanibê bawer bike ku ennema unzile îleyke min rabbikel heqqu Ew tişta ku ji cem Rabbê te nazil bûye bal te va, ew tişt heq e. Kesê ku pê zanibê. Tişta ku ji cem Rebbê te, ev Qur'ana ku ji cem Rebbê te ji te re hatiye heq e, vê tiştî dizanê û êdî îman û baweriyê pê tênê. Meha ew kesê wilo, kemen huwa e'ma, ma weke wî yê ku êdî kor be. Yanî ew ê ku êdî nizanê ku ev tişt heq e û îmanê pê nayênê. Yanî ya Muhammed, weke ku bê du sinifê însana hene. Kesek heye hinek hene ev tişta ku ji cem Rebbê te ji te re hatiye ku Quran e. Zanin û bawer dikin ku heq e, îman û baweriya xwe pê tênin û li pey şopa wê dimeşin. Û hinek jî hene nizanin ku ev tişt heq e, îman û baweriya wan pê nîne û li pey naçin. Ev jî weke yekî kor bê. Ma evan her du şexsa dibine weke hev? Na, helbet nabine yek. Ew ê ku dizanibê ku ev Qur'ana ji cem Rebbê te ku ji te re hatî heq a, ne batil û pûç a û ji bo êdî ku zanê ku heq a êdî îman û baweriyê pê bênê, Nabê weke wî yê kor. Naxwe xwe Teala li vê derê bi me dide fêhmkirin, ew kesê ku baweriya wan bi vê Quranê tune be, îman û baweriya xwe bi vê şerîeta Xuda, bi vê kîtaba Xuda, bi vê qanûna Xuda newênin, ewan kesa a kor in. Lewra heqîqetê nabînin. Ne ku yanî bira çavê wan halo girtiya. Piştî ku Tu wê tiştî tu nebînî û tu li pey neçe weke ku tî kor bî. Weke niha agir bi mala min ket li deverekê agir pê ket. Û stilek av, silhîkek av li cem min e û ez mame heyrî nizanim ez wî agirî çilo bixemrênim. Ava li ber min e û ez bîr nabim ez wê avê bi wî agirî de nekim. Ava weke ku ez î kor bim, ez nabînim. Ma ne ku bi rastî jî ez î kor bim, va çavê min î vekiriya. Lê piştî ku ez bîra wê avê nebim, ku ez wê avê bi ser wî agirî de nekim, ava weke î kor bîm. Eva evan însanê ku Qur'ana pîroz ji wan re têne xwendin û hê jî heqîqetê wê û rastiya wê û delîl û burhanê wê mucîzeyê wê nabînin, îman û baweriyê pê nayênin, ewan kesera kor in, ew kes kesine kor in. Innema yetezekkeru ulul elbab Ancak ew ê xwedî aqil, yê ku aqilê xwe bi kar bînî, aqilê xwe bişuxilînî ha ew ji van ayeta ders û îbret û waaz û şîreta jê digirê. Yanî ji van ayetê Quranê kî şîret digirê, kî waaz û nesîheta jê digirê ew ê xwedî aqil, xwedî hiş. Ew ê ku xwedî hiş bê, xwedî aqil bê, aqilê wî hebê. Naxwe însanê ku bi van ayetê Quranê şîret negirê, waaz û nesîheta ji xwe re jê negirê, ji heqîqetê wê re teslîm nebê, ew însan aqilê wî nîne. Aqilê wî kesî nîne. Ha êdî yê xwedî aqil ji vê Quranê ders û îbret û û waaz û şîreta jê digirin. Ha êdî xwedî aqil hiş kîn in? Ha êdî va Xwedê Teala wesf û nîşanê wan ji me re dibêje. Wêyane çend wesfê wan, çend nîşanê wan wê ji me re bêje. Aqilmend kîn in? Gelo aqilmend ew ê ku sin'eta çêkê? Gelo aqilmend ew ê ku zanibê di tîcaretê de tîcaretê bikê û kar û qezenca xwe ya dunyewî, îş û karê xwe yê dunyewî pêk bênê, ji kar û zirara xwe yê dunyayê fêm bikê? Gelo aqilmend ew a? Na, aqilmend ha ev in. Xwe Teala ana aqilmend kîn in yê wê ji me re bêjê. Ellezîne yûfûne bi'ehdillâhi Aqilmend, ewan kesê ku ehda Xuda, wê soza ku Xwedê bi wan re girtî, Xwedê ji wan standî wê sozê pêk tênin. Yanî ku gotiye îmanê bênin, hê di roja qal û belayê de wexta ku Xwedê Teala sozek ji wan stand gotibû ma ez ne Rebbê we ma, wa jî gotibû erê tu Rebbê me yî, ha wê soza xwe tênine cih. Ev yek. Û wela yenquzûne l-mîsaqa û dev ji wê ehd û soza ku peymana ku bi Xwedê re dan wê peymanê betal nakin. Yanî dev ji îmanê naqerin û dev ji ferzê xwe naqerin. Ha evanan in aqilmend. Û dîsa wellezîne awanê ku yesîlûne ma emerallahu bîhî en yûsela tişta ku Xwedê emr û ferman kiriye gotiye wî bigihênênin ew jî wa digihênê de. Got çi ya? Ew tiştê ku Xwedê Teala emr û fermana me pê kiriya gotiye wî bigihênin. Yanî. Cih û ji wan re qenc bê û xeyrî wê. Ha ew tişta ku Xwedê Teala emr û ferman pê kiriya, gotiye wî bigihêninê de wî pêk bênin, ew jî wî pêk bênin, ha aqilmend a wan kesan e. Tişta ku Xwedê Teala fermana me kirî, pê kiriye, gotiye wî pêk bênin ew çi ye? Yek jê îman e, bawerî ye. Divê ku bawerî bi Allah û bi kîtaba Xuda, bi pêxemberê Xuda, bi roja qiyametê bawerî were kirin. Xwe Teala emr û fermana me bi çi kiriye gotiye wî pêk bênin, bigihênine cihê di heqê wê bênine cih, ku bi ser aqreba û xweyiyê xwe de û mirovê xwe de meriv ji hev re qenc bê û bi seriya li hevdu bidê. Û dîsa aqilmend kîn in? Weyexşewna rabbehum ew ê ku Ji agirê Rebbê xwe, ji ezabê Rebbê xwe, ji wan tehdîdê Rebbê xwe ditirsin. Weyexafûne sû'el hîsabî û ji wî hesabê giranê pîs ditirsin. Yanî zanin ku pey wara piştî mirinê wê Xwe Teala hesab ware bibînê, ew jî ji wî hesabî ditirsin. Yanî ji wî hesabî re. Haya wan jê heye, dibê naxwe em guneha nakin em ê hene huzûra Rebbê xwe. Ha aqilmend ev in ê ku ji Rebbê xwe bitirsê. Ew ê ku ji Rebbê xwe netirsê, ji wan tehdîdê Rebbê xwe netirsê û haziriya roja hîsabê neke ew ney aqilmend e. Aqilmend ew e ku bitirsê ji Rebbê xwe. Û dîsa aqilmend kîn in? Wellezîne seberû, ewanê ku sebr û semaxê dikin. Li ser zehmetiya îbadet sebir dikin, li ser belaya sebir dikin, li ser guneha sebir dikin. Sebir sê texlîtê sebrê hene. Sebra li ser zehmetiya îbadet. Heta ku tu taet û îbadet û teslîmiyet ji Xwedê re bike, sebir lazim e. Mesela Rabbê Alemê bê rojî bigire. Got sebr û semaxa te tebata te newê, tu nikarê wî îbadetê rojê bêne cih. Rabbê Alemê emir kiriye gotiye rojê pênc cara tê li mêj bikê. Ê gava sebra te nebê tu nikarê li mêj bikê. Zehmet e. Rabbê Alemê ji pîrekê bawermenda re gotiye bila xwe binuxmênin. Wextê ku derketine derve bila cileke fereh bi ser xwe de bikin. Ne cilna teng bin ku xetê laşê wa hemûa tê de bidê xuyakirin. Ne cilne tenik bin, ne cilne kin bin. Weke pîrekê vî zemanî ku a bi cil in lê rût in û derdikevine sikaka, derdikevine derve nava milet. Cilne wilo teng, şalikine wilo tengik li xwe dikin ku bi laşê wa ve dizeliqê. Bi laşê wa ve dizeliqê tê bê qey çermekî ji wa ye. Yanî ew bêcemekê wan, ew şalê wan hingî wilo teng in, teng in, bi laşê wan bi zeliqê tê bê qey çermê wan ye. Tê bê qey çermê xwe boyax kirine. Nebûye haway. Ê ev jî sebir jê re lazim e. Heta ku wê tesettura îslamî pêk bêne sebir jê re lazim e. Sebra li ser bela û musîbeta, sebra li ser Guneha, bese gunehekê were pêşiya te, heta tu wî gunehî nekê, jê re jî sebrek lazim e. Ha ewanê ku sebr dikin, ew aqilmend in. Ji bo wî çi sebr dikin? Îbtîgaa wechî Rabbîhîm, ji bo wî daxwaziya rizaya Rabbê xwe. Ji bo wî ku Rabbê wan ji wan razî bibin sebr dikin, ne ji bo wî tiştekî din. Ha ev in aqilmend. Naxwe ewanê ku li ser zehmetiya îbadet û bela û guneha sebir neke, ew ne ji aqilmenda ye. Û dîsa aqilmend kîn in? Wa eqamus-salata, ewanê ku li mêja xwe pêk tênin. Heq û hiqûqê li mêjê, şert û şirûtê li mêjê têne cih. Û dîsa aqilmend kîn in? Wa enfeqû mîmma rezeqnahum û ji wî tiştê ku me kiriye rizqê wan, me kiriye nesîbê wana, me rizq me daye wana, ji wî tiştî di taetê Xwedê de xerc dikin. Di rizaya Xwedê de, di helaliyê de û di tiştê qenc de, di riya başiyê de tiştan ku me kiriye rizqê wan. Êdî heskê mal bê, pere bin, xwarin bê, cil bê, heskê ilmek Xwedê Teala kiribê rizqê te, yanî Xwedê Teala ilmek da te, wî ilmî, wê zanebûnê di riya Xwedê de xerc bike. Xwedê Teala sinetek, meslekek kire destê te de, wê meslekê di rizaya Xwedê de xerc bike. Xwedê Teala quwet da te, wê quwetê ne di zulmê de û di neheqiyê de û di neqenciyê de bişuxilîne, wê quwetê di taetê Xwedê de, di îbadet de Di rizaya Xwedê de di tiştê helal de derbas bike, binfiqîne, xerc bike. Ha êdî ewanê ku ji wî tiştê ku me kiriye rizqê wana dinifiqênin, xerc dikin, sirren we elanîye, bi dizî û başkereyî. Yanî cih hewce dike ku bi dizî bidin, cih îcab dike hewce dike ku bi eşkereyî min bidê. Yanî car carna tê bi dizî bidê, carna bi eşkereyî bida. Yanî carna ku tu bi eşkereyî Tu xêrekê bikê çêtir e ji ya bi dizî. Weke çi? Wexta got niyeta te ne ji bo wî nabû dengê dinyayê bê, niyeta te ji bo riza Xwedê bê, tê bê ez ê vê vê qenciya hinê din deqene hinek însanê din jî bi çav min bikin, ew jî vê xêrê bikin. Mesela yekî feqîr heye, şerpeze ye, ji te nayê got hemû îhtiyaciyê wî pêk bênî. Ştetê got miqdarekî îhtiyaciyê wî pêk bênê lê hê evanê dinê wê mêne wilo kêmayiyê wî yê hebin. Êdî tu eşkere bike tu bê ez ê alîkariyekî ji vî feqîrê here kim deqene hinek însanê din jî bi çav min bikevin ew jî herin wan kêmayiyê wî timam bikin eva tu dibê şirîkê xêra wa yê dinê jî. Ji xwe xêra wa bi serê xwe ya û bi qasî wê xêr ji te re jî tê nivîsandin. Erê tu bûyî sebebê xêrê. Û dîsa aqilmend ewan kesê ku weyedreûne bîlhesenetî esseyîete ku bi tişta qenc neqenciyê didin alîkî, defe dikin. Mesela bi bêhnferehiyê ana bêhnferehî helîmtî. Ev tiştekî xweşik û spehî ya, lê cehalet, bêhntengî, adizî ev tiştekî pîs a. Bi bêhnferehiyê wê cehaletê dê alîkî. Bi sebrê eziyetê dê alîkî. Yanî bi tişta spehî a ne spehî didê alî. A ev in aqilmend. Ulaike lehum uqbed darî. Aha mala qenc, mala aqûbeta bi xêr û xweşî, ha avana ji warê ya. Yanî cennet, yanî mala axiretê, ew mala qenc, ew mala xweş ji wan kesarê ya. Îdî ew uqbetdar, ew mala ku aqûbeta wê bi xêr û xweşî ya, ew çi ya? Cennatu adnin, awan baxçeyê, awan cennetê ednê ne, ew cennetê cihê seknê ne. Yedxulûneha, ev kes jî wê bikevine wan cenneta de, we men salaha min abaihim we ezwacihim we zurriyatihim, û bavê wanê û pîrekê wa û zuriyetê wayê ku îman anîna a qenc bin salih bin, ew jî bi wan re kevine Van cenneta da. Welo bi qasî wa xêr û emel nekiribin jî dîsa wê Xwe Teala wa gihênê hev. Yanî evan cennetul edna wexta ku hinek bawermend şexsekî bawermend çû vî meqamê cennetul ednê ev mertebeke cennetê ya. De êdî bavê wî belkî bi qasî wî xêr û îbadet nekirine ku bigihê wê dirê. Pîreka wî yan pîrekê kiriye mêrê wê xwe negihandiyê de, yan mêrik kiriye jina wî negihayê de, yan zuriyeta wa negihaye wê derecê. Lê piştî ku ew bi xwe giha wê derecê, Giha Cennetul Ednê, êdî bavê wî yê ku piştî ku kete cennetê de bavê wî ehlê îmanê bê, welew xêrê wî têra Cennetul Ednê nekin jî wê Xwe Teala wa gihêne Cennetul Ednê. Pîrek bi emelê xwe gihabê Cennetul Ednê û mêrê wê jî piştî ku îman anî ew jî çû cennetê, ehlê cennetê bê welew bi qasî pîreka xwe emel nekiribê jî, xêrê wî têra Cennetul Ednê nekin jî wê Xwe Teala mêrê wê ênê dereca wê. Yan mêrik gihayê wê derecê jina wî negihabê de wê Xwe Teala dîsa yê hemûa gihênê hev. Naxwe evan kesa wê kevine van Cennetul Edna de ev jî û wemen salaha û yê ku îman anîbin û qencî kiribin min abaihim ji bavê wana we ezwacihim jinê wana yan mêrê wana we zurriyatihim û zurriyeta wana welo bi qasî wan emel nekiribin jî dîsa Wê bigihêne dereca wana ji ev jî ser xatirê wa. Mesela şexsek çiwe wê dirê, şexsek giha wî meqamê bilind di cennetê de, ê bavê wî xeyrê wî hindik in, ê ava êdî bavê xwe wê nebînê. Yan pîreka wî Wê bê şefaetçi yan? Xeyra wî ne hindik na wê xwe teala wa jî ênê dereca wî ser xatirê vî însanî qedr û qîmetekî wê xwe teala bidiyê de. Erê. Yekî pirsek kiriye sê de gotiye yek bê çawa misliman baweriyayî bi hemî tiştî heye, însanek jî heye eynî wî şiklî baweriyayî bi hemî tiştî heye lê bi nezanebûn şirkê ji Xwedê Teala re çêdike, dê eceba ma ev misliman e an muşrik e û dibê ma cehalet dê mazerete kufrê sê de. Bi rastî ev meseleyeka Ev mesela şirkê û cehaletê û tewhîdê ev meseleyeke berfereh a. Yanî divê ku li ser vê xisûsî bernameyek, dersek were kirin. Yanî ku dibê hal û kin em ê bersivekê bidin, bersiveke kin ji vî îşî re seqetî çêdibe. Êdî şertê Zeman heye, şertê mekan heye, şertê cehaletê bi çi hawayî, kîjan cehalet dibe mazeret, kîjan nabe mazeret, ji kê re çê dibe, ji kê re çê nabe, çi meseleyê de, kîjan meseleyê de çê dibe, ev ya êdî meseleka berfereh a. Divê ku xisûsî li ser vê dersek were çêkirin, yanî hal û kin bi erê yan na bi deqekê bi du deqa ev îş safî nabe, ev meseleyeke kûr a. Weke niha yekî herê textor. Yanî pirzikek di vir de heye ser linga kanin sirûmekê, derzîkê, pansumanekê li wê dê bikin û bê diharê mala xwe ser linga kanin pansumana wî lê bikin û bê here. Û êdî nexweş ne hene divê ku êdî bikeve emeliyatê de. Mesela xwîn rijaye ser mîjiyê wî. Xwîn rijiyaye hinavê wî. Emeliyat jê re divê. Ser linga wilo çênabê. Ez dibê ku Ozer bikeve emeliyatxanê de û textor ser serê wî bigihêne hev û heta ku bê emeliyat bikim. Ne wilo îşekî sivik a. Êdî ev mesele jî eynî meseleyeke wilo dûvdirêj e. Belê. Û wel melaîketu yedxulûne aleyhim û melaîket jî têne cem van kesa, vanê ûlil elbab ê xweyî aqil, got ev wesf û nîşanê wan niha Rebbê alemê ji me re gotin, melaîket jî têne cem wana min kullî babin di her deriyê cenetê re melaîket têne cem wana û dibêjin selamun aleykum selam li ser we bê. Ev sewaba henê, ev xelata ku Xwedê daye we, bîma sebertum bi sebeb wê sebra ku we di dinyayê de we sebra li ser taet, we sebra li ser guneha, li ser nekirina guneha we sebir dikir, li ser îbadet we sebir dikir, li ser bela û musîbeta we sebir dikir, ha ev sewaba henê, ha ev cennetê henê, ha ev xelatê henê bi sebeb wê sebra ku we di dinyayê de dikir. Feni'me uqbed darî, Ev mala bi aqûbeta bi xêr çiqa xweş a. Lê wellezîne yenquzûne ehdallahi, Lê wan kesê ku ehda Xwedê betal dikin, yanî ew ehda Xwedê, ew peymana Xweda ku Xwedê Teala ji wan girtibû di roja qal û belayê de, Ku Xwe Teala ehdek bi wan re dabû îdî wê ehda xwe niha pêk nayênin yanî îmanê nayêne cih. Min ba'dî mîsaqî piştî ku ehda xwe, soza xwe dabûn ji Xwedê re û îdî ha niha wê soza xwe nayêne cih. Û we yeqte'ûne ma emerallahu bihî en yûsela û ew tişta ku Xwedê emr û ferman kiriye gotiye wî pêk bênin, wî bigihênine cih ew wî tiştî qut dikin. Ku îman anîn bû û sileyê rehmê bû, Xwe Teala gotiye wî tiştî bigihên nêda. Vî hiqûqî bêne cih, ew jî wî qut dikin. Û we yufsîdûne fîl ardî û li ser wê erdê fesadiyê dikin. Fesadiya li ser wê erdê çi ya? Bi kufrê ya, bi gunehkariya ya. Fesadiya li ser wê erdê çi ya? Yanî însanek li ser wê erdê li erda Xwedê çilo fesadiyê dike? Yanî wexta ku înkara dînê Xweda bike, înkara pêxemberê Xweda bike, înkara şerîet û qanûn û kîtaba Rebul Alemîn bike, fesadiya mezin ew e. Zulma mezin ev e. Weke ku Rebbê Alemê dibêje Inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Zulm çi bû? Ku yek heqê yekî ji yekî bistênê. Ez heqê te ji te bistênim, te yê min ji min bistênê, ew yê wî ji wî bistênê. Te heq te lêdan heq nekiriye el te bidim. Ez malê te ji te bistênim, ez bêbextiya li te bikim. Ev zulm e, neheqî ye. De êdî zulma mezin çi ya? Ku heqê Rebul Alemîn ji Allah were standin. Heqê Allah ku çi bû? Ku îbadetkirin ji wî tenê re bê. Heqê Allah çi ya? Ku Rebbîtî ji wî tenê re bê. Ew bi tenê Rebb a. Heqê Allah çi ye? Ku îlehtî ji wî tenê re bê. Yanî ew bi tenê qanûn û nîzam û şerîeta deynê ji me re bişênê. Eva vî heqê Qanûnçêkirinê ji Allah bistênin û vî heqî bidine xwe ya bidine milet ya bidine serok û mezin û girregirê xwe, eva we zulma mezin we kir, we şirk çêkir. Eva bû şirk, Inne şirke la zulmun azîm. Hineka di erda Xwedê de dikine şirîkê Allah. Yanî weke ku bêjin, temam Allah heye, baweriya me pê heye, wî erd û asîman xuliqandiye. Em ê di tişna de em ê biya Allah bikin weke li mêj û rojiyê. Em ê pêk bênin. Lê di tişna de em biya Allah nakin, em ê biya qanûn û nîzam û sîstemê xwe yê ku me çêkirina bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmiyê, divê em ê biya wan qanûna jî bikin. Eva te ew kes, ew kesê ku ew qanûn çêkirine te kirine şirîkê Allah. Erê. Ha avanê ku ehda Xwedê dişkên û betal dikin û wî tişta ku Xwedê fermana pê kiriye gotiye wî bigihînê de ew ê qudir dikin û li ser wê erdê fesadiyê dikin yanî kufriyê dikin û bêemriya Xweda dikin, haulaike lehumul le'neh ji wan kesan re le'net heye. Le'neta Xwedê li van heye. Lanet çi ya? Yanî dûrbûna ji rehma Xuda. Avan kesa ji rehma Xudê dûr in. Axwe însanê ku li ser erda Xudê neyartî bi dînê Xudê re kiribê, li ser erda Xuda neyartî bi şerîet û qanûna Xudê re kiribê, li ser erda Xuda bi pêxemberê wî re neyartî kiribê, henekê xwe bi pêxemberê Îslamê kiribê, henekê xwe bi şerîeta Îslamê, bi qanûna Îslamê, bi Quranê kiribê, henekê xwe bi cennet û cehennemê, bi roja qiyametê kiribê, gotibê ma cehennem çi ye? Cehennem saxbûna piştî mirinê nîne, henekê xwe bi vana kiribê. Ji van kesa re laneta Xuda heye. Ev e ji rehma Xudê dûr in. Belê evane naçine cennetê. Di dinyayê de dibe ku Xwedê Teala nîmetna, qencîna li wa bike. Xwedê Teala li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Li mislimanan jî dike, li kafiran jî dike, qenciyê xwe li hemû kesî dibarêne. Li heywana dike, li melaîketa, li cinna, li şeytana. Lê belê roja qiyametê evane ji rehma Xudê dûr in. Yanî Can cana tê pirsîn yaw dibê mana xwe ev kafirê bo hinek xizmet û qencînin ji însanan re kirin weke niha vê telefonê, vê înternetê, vê ceyranê mesela dibê va kafira ev telefon çêkiriya û vaye tu bi telefona kafira bi înterneta kafiran ku çêkirin bi vî sinetê wana vaya Hûn dersê dixwînin, hûn Quranê dixwînin. Li ber ceyrana wa, ceyrana ku kafira çêkiriye, yekî kafir çêkiriye mezin e hûn ê dixwînin ji xwe re. Mana xwe êdî ev qenciya ku wî kirî wê vana herê. Belê wê vana biçê. Erê. Rabbê alemê bê wele in eşrekte le yehbetanne ameluk. Eger tu şirîka çêbikê wê emelê te bişewtê. Qenciyê ku te kirine li axiretê hemû wê bişewtin. Dunyewî belkî xwe te li heqê wa bidê te. Emrê te zêde bike, te zengîntir bike, gelek nexweşî û belaya ser te bidê alîkî, lê roja qiyametê xêr ji te re nîne. Ma niha ku şexsekî em mînakekê, ornekê bidin da qena wilo werê fahmê. Însanekî di dewletekê de bê. Î ew însan derdora wî çiqa jê razî jî bin, bê heyrik wela tu zehf alîkariya me dikê û tu bi hewara me ve tê û tî qencî, tî başî, tu xizmetê ji me re dikê. Lê ev însanê wilo wexta ku li ber wê dewletê rabê, dewleta ku wî tê de ya, qanûnê dewletê re neyartiyê bikê. Bê ez va qanûna nas nakim. Bi esker û polîsê wê dewletê re herbê bikê. Dev bavêjê serok û mezinê wê dewletê. Henekê xwe wê dewletê û beyreqa wê dewletê û mezin û serokê wê dewletê gava bikê. Gelo ev dewlet, dewletê dinyayê hemî jî wê çi bikin bi vî însanî? Wê werin wî ceza bikin an na? Wê wî ceza bikin. Heger ev zilam memûrê dewletê bê, dewletê wî ji memûrtiya xwe bavêje yan na? Belê. Generalek bê, yê wî ji wî generaltiyê, ji wî serokatiyê wê bavêje yan na? Wê bavêje. Ew rutbe û madalyayê ku danê de wê jê bistêne yan na? Wê belê jê bistêne. Wê wî bavêje hepsê jî. Îca bikê wî bikuje jî. Yê bê terore wê wî bikuje jî. Ma dewlet wê bêje wela heyrik evî însanî zehf xizmet kiriya ji cîranê xwe re ji gundiyê xwe re ji heval û derdora xwe re zehf qencî kiriya ez ê wî efû bikim ez ê wî di qedra xwe de di memûrtiya xwe de hêlim yê wilo dewlet yê wilo bike na ew madalyayê ku danê de ew rutbê ku danê de wê jê re bihêlê na wê jê bistênê yan jî dev ji dewleta em berdin em dev ji dewletê berdin însanekî ku ji te re neqenc bê. Însanek heye hez ji te nake, henekê xwe bi te dike, neyartiya te dike, li ber te dirabê, dek û dolab û pîlana li serê te girê didê. Lê ev însan ji te re ney qenca lê ji xelkê re zehf qenca. Gelo tê hez vî însanî bike? Kes ji me hezê nake. Ê hecê bika, perê xwe derxe hineka bidiyê de, ereba xwe bidiyê de, xaniyê xwe bidiyê de, çima tu nadiyê de? Ji xelkê re zaf qenc e, xizmeta wî ji xelkê re çêbo, çima tu hinek perê xwe nadiyê de? Çima tu wî li ereba xwe siwan nakê? Çima tu alîkariyê pê ve nakê? Î zaf qenc a. Yaw tê bê min çi jê da? Tê bê piştî ku ji min ê neyî qenc bê. Neyartiya min bikê. Çavê wî li zerara min bê û henekê xwe min bike, heqaretên min bike, ma min çi jê de ji xelkê re qenca neqenca? Tu hejê nakî, tu malê xwe nadî de, keyfa te jê re nayê. Ha, haydê Rebbê alemê jî! Dibê ev ebdê min ê ku min wî ji tunebûnê çêkiriya û ev qa nîmet li vê dinyayê min danê de, min erd û asîman û tiştê di erd û asîmanê de min hemû kiriye bin xizmeta wî de. Ez kîtaba jê re dişênim, biya wê kîtaba min nake. Min pêxember şiyandiya, biya pêxemberê min nake. Neyartiyê bi min re dike, zimandirêjayiya dînê min dike, henekê xwe bi pêxemberê min dike, henekê xwe bi roja qiyametê dike. Ez dibê qiyamet heye, ez dibê cenet heye, ceheneme heye. Bawer nake, tu nazê xwe û henekê xwe pê dike û li ser erda min şirîka ji min re çêdike. Qanûna min qebûl nake, ew li cem xwe hine qanûn û nîzama derdixin weke niha demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê. De ka êdî neyartiya Xwedê dike, de ka êdî bê bila Xwedê rehma xwe lê ke. Na wela Xwedê rehmê lê nake. Dîsê pirs hene Seyda. Yekî gotiye Seyda belediyelere atlan kayyum haksızlık değil mi, kul hakkı değil mi? Ev pirsek Seyda. Ev yek. Û dibê Seyda em zanin cennet ji şeytan re qedexe ye û çawa kete cehennemê û bavê me Adem çawa xapand? Ev di pirs Seyda. Û yekî gotiye Seyda Miho dibêje ya Allah, îcî însanekî ku bêje ya Şêx Ew çawa ye? Belê, em ê ji ya dawî dest pê bikin ji bo ku kine em zû xwe jê xilas bikin. Ya şêx, ya filan, ya bêvan kêr nayê. Ew şêx jî însanekî weke te ya. Yanî ez ê li vê dibe ya şêx. Ji xwe ew şêx wêka di xew de ye. Î kul û derdê xwe be mijûr e. Î birçî ye, yan î tî ye, yan î nexweş e, yan î di civatekê de ye, yan yanî ew şêx jî însanekî weke min e. Î di kul û derdê xwe de belkî nayê xewe, belkî Ereba wî niha di hariyê de maye, di kul û derdê xwe de ye. Ez ê bêya şêx feyda wî ji wî re nîne, wê çilo ji min re hebe. Ew bi kêr nayê. Em ê bêya Allah, yê ku me dibînê û bi hawara me ve tê Allah e, Xuda ye. Di ser mêjê de her tim em nabê Iyyake ne'budu ve iyyake neste'în. Ya Rabbî em ji te tenê re îbadet dikin û em alîkariyê ji te tenê dixwazin. Yanî ew şêx jî însanekî weke me ye, nikarî were bi hawara me ve. Û mesela belediye û seçim û qeyûm û filan û bêvan. Yanî ji xwe ev seçimê demokrasiyê ê layîqliqê ji serî heya binî tiştekî xelet e, tiştekî tersî îslamê ye. Yanî ev demokrasî seçima demokrasiyê çi ye? Demokrasî bê hakimiyet ji milet re. Yanî hakimiyeta Xuda, şerîeta Xudê qebûl nakin, qanûnê ku Xudê ji me re şiyandine wa qanûna qebûl nakin, dibê ka em ê seçimê bikin, demokrasiyê em ê seçimê bikin, layîqiliq bê bila bikeve dewrê de, yanî bila dîn eleqa xwe ji Qanûn û quralê me newênê û em ê seçimekê, referandumekê em ê bikin, zehfê milet çi xwest bila weke milet bê. Ji xwe ev seçim, ev seçimên demokrasiyê, avanê layîqliqê, ji xwe ji serî heya binî tersî îslamê ye. Tê ku dira wê, tê bê xelet e û rast e û filan tê îdî tê pey ku derê bikeve tê pey ku derê nakevê. Yanî tiştekî ku ji eslê xwe ba, ji koka xwe ba, ji bingeha xwe ba a tersî îslamê bê, êdî pey şaxikê wê dikeve êdî şaxê şaxê wê ka êdî a belediya çiloyê a filan çiloyê çima ev ji wî standina ev ji vî standina. Yanî jê bistênê jê nestênê. Jê were standin jî û jê newê standin jî. Ew bê ne ew bê. Ji xwe hemû jî temenê wa li ser xeyrê îslamê ye. Wextê ku jê newê standin jî ew ê ku ewil kî bê bila bi kîjan partî bê qezenç bike. Bi çi qezenç dike? Bi demokrasiyê û bi layîqliqê qezenç dike. Îslam vêya jî qebûl nake û piştî yekî dî were jê bistênê ji xwe Dîsa qeyê wê bike îslamî? Na. Dîsa di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ya. Demokrasî û layîqliq şirk in. Rebbê alemê qebûl nake. Yanî êdî em ê pey şaxika û filan û bêvana em nakevin. Yanî hûn behsa cenet û cehenemê û bû çi? Di vê meselesê de em zanin ku şeytan cenet jê jê re yasax e qedexe ye. Û çawa hate avêtin cehnemê de û çawa bavê me Adem xapan. Vêga bi çi awayî xapan Xwedê Teala Rebbê alemê dibê me ji Adem re û pîreka wî re me got bikevine cennetê de bixwin tişta ku bixwazin bixwin lê belê nêzîkî vê darê nebin. Me got nêzîkî vê darê nebin. Û berê jî Xwe Teala dê me wa hişyar kir, me got şeytan ji we re neyar e. Lê peyra şeytan weswese ji wa re çêkir got ma ez dareke wilo şanî we bikim, heger hûn biya min bikin hûn wê bixwin, hûn ê ebedulebedî dî hûn ê ji vê cenetê de hûn ê bimên û dernakevin. Û ji wa re sûnd xwar bi navê Xuda. Yanî şeytan ji wa re got. Êdî çilo got, çû cem wa got, bi çi hawayî got îdem wê dirê nizanim. Rebê alemê wê berferehiyê ji me re nabêje. Dibê şeytan ji wa re got û bi navê Xudê jî sûnd xwar şeytan. Haydî ji xwe bavê me Adem û diya me Hewa bi vê sûndxwarinê xapiyan. Wa got qey kes nikare bi virra bi navê Xudê sûnd bixwe. Gava sûnd xwar, şeytan bi navê Allah sûnd xwar ku ez ê darekê ji we re bêjim wextê ku hûn wê bixwin hûn ê ebedulebed hûn ê di cennetê de bin hûn jê dernakevin. Ê wa jî êdî wilo bawer kir. Haydî çilo ji wan re got çawa çêkir em wê dirê nizanin. Xwe Teala wê berxwerehiyê nabêje. A xwe Teala wê bi ew der ne muhîm e. Çilo çêbû çawa çêbû ew ne muhîm e ji me re. Weke ku bêjê Ya îro filan tişt ez çûme bajêr min ji xwe re anî. Tamam. Ava filan tiştê xwarina te heye nîne, filan tiştê te heye nîne belê heye. Te ji ku de anî min çûm bajêr anî. Ê îdî tu saet çenda çûyî, tu bi çi çûyî, tu bi peyatî çûyî, tu bi erebê çûyî, tu bi taksiyê çûyî, tu bi dolmîşê çûyî, tu bi otobêzê çûyî. Şofêr kî bû, tu li qoltixê nîvî ê pêş ê paş tu rûniştî. Şofêrî çilo bû, çend salî bû, navê wî çi bû, çakêtî wî çilo bû, tu li kîjan devera bajêr xwe ya bûyî, tu bi çi qasî anî, tu bi ev der ne lazim e. Ya muhîm ew e ku bê te me filan tişt, filan tiştê te heye yan nîne, heye û xilas. Te anîye ji xwe re te neanîye, ya muhîm ev e. Te çilo anîye, ji kengê anî, bi çi şikilê anî ew der ne muhîm e. Rebbê alemê di Quranê de gelek tişta berferehî ji me re nabêje. Berferehî nabêje, ya muhîm dibêje ku em ji xwe re ders û îbret jê bistênin ku vaye şeytan neyarê me ye û xilas. Êdî çilo ji bavê me yê Adem re gotiya, ketiye cenetê de, bi çilo çêbûa em wê dirê em nizanin, kî çi bêje hemû çîrok in. Belê. Yekî dî jî pirse kiriye sê de Demokrasinin arkasından giden ve onu kabul eden onlar Müslüman mı, demokrasi şirk mi? Û cî ew gotiye û di careke dî gotiye ya da kafîre muşriye muşrîk veya kafîr demeyenin hukmu nedir? Erê demokrasî şirk a. Ana zehfê milet nizanin ku mana demokrasiyê çi ya. Zehfê milet yanî miletê seresera dibê qey demokrasî yanî heq û hiqûqa her kesê bigihê heqê xwe. Nizanin mana demokrasiyê çi ya. Lê ê bi zanebûn ku demokrasî ku hakimiyet ji milet re ya, yanî milet xwe bi xwe ew ê xwe îdare bike, ew ê xwe yonetime bike. Yanî yonetima îlahî, qanûna îlahî, şerîeta îlahî li ser xwe qebûl nakin, dibê em xwe bi xwe em ê xwe yonetime bikin û hakimiyet ji milet re ya. Ê ku bi vê zanebûnê de bê û hê jî demokrasiyê qebûl bike, ev însan şirk a. Lê milet nizane ku mana demokrasî çi ya. Belê, û yê muşrik bê ku em jê re bêjin muşrik. Piştî ku Rebbê alemê jê re gotiye muşrik, divê ku em jî jê re bêjin muşrik. Erê. Naxwe evan kesê halo laneta Xuda li wan e, welehum sû'ud darî. Û mala pîs, yanî ku ceheneme ye, ji wan re ye. Ev çi bû? Allahu yebsutur rizqa. Allah rizq berfereh dike. Rizqê fereh dide kê? Lîmen yeşâ'u. Ê ku Xwedê bixwazê rizqê wî fereh dike. Û ve yeqdîru. Û yê ku Xwedê bixwazê jî rizqê wî teng dike. Yanî ferehkirina rizq û tengbûna rizq di destê Allah de ye. Xwe Teala kê bixwazê rizqê wî fereh dike û kê jî bixwazê rizqê wî teng dike. Ev şexs dibe ku kafir jî bê û dibe ku misliman jî bê. Yanî ne ku îllah ê misliman rizqê wa fereh e yan teng a, ê kafir îllah teng e yan fereh wilo nîna. Dibe ku di nav kafira de jî hebin ku rizqê wa yî fereh a û dibe ku hebin î teng bê. Di nav mislimana de jî dibe ku hinek hebin rizqê wa fereh bê hinek teng bin yanî ne xwe esil Xwedê Teala ye. Xwe Teala rizq fereh jî dike û rizq teng jî dike. Ve ferihû. Evan kafira bitir bûne, keyfxweş bûne bil heyat dunya. Ev kafir a bi jiyana dunyayê, bi heyata dunyayê bitir dibin, keyfxweş dibin. Yanî ew qezenc û kara dunyayî ku bi dest xistina. Yanî bi wê nake bitir dibin. Weke niha kafirê niha û hinek mislimanê nezan, hinek mislimanê nezan ku bi va çav kafirê Ewropayê dikevin ya û dibê sinetê wa û teknolojiya wa û nizam çî wa û sîlahê wa û înterneta wa û bilgisayarê wa. Yanî ev kafir ji xwe bi teknolojiya xwe wilo bitir dibin. Rast e, sinet çêkirina. Kî aqilê xwe bişixulîne, kî bixebite wê sineta çêke yanî ev ne ji elametê yanî ku îdil ba Xwedê jî a qenc in. Êdî a mislimanê nezan jî seresere jî ya bê mezin kafir halo va sineta û va teknolojiya filana bêvana çêdikin ev kafir bi vana kêfxweş dibin û bitir dibin. Ê vay ha he ji Çînê teknolojîtiya wê pêştir heye. Mezina înterneta wê, sinetê wê, bilgisiyarê wê, filanê wê, bêvanê wê. Lê mezina xwe teala vîruseke wilo navê wê vîrusê çi ye? Korona ye çi ye? Xwe teala vîruseke wilo bi ser wa de şiyan. Erê ev qas sinet çêkirina. Lê ha bi wa sinetê xwe wê vîrusa bi çûçikan ku bi çava xuya xuya nake nikarin wê vîrusê re mucadele bikin. Heta wê vîrusê bê em ê dermanekî di eleyê wê de bînin heta wilo wê xwe teala sed vîruse dî bi ser wa de bişînin. Ha. De bila karibin wê. Mesela ji ber çi çê dibe ev vîrus çi çê bû? Ji ber hewaya wa tiştê helalê paqijê ku Xwedê Teala helal kirine û paqij kiriye gotiye va bixwin wa naxwin, diçin wa tiştê heram baraza dixwin, sa dixwin, mişka dixwin, kitika dixwin, kêvjala dixwin, beqa dixwin, mara dixwin yanî tiştê yanî tiştê genî û tiştê çepalî dixwin. Aydî Xwedê Teala jî ev vîrusa ha li bi ser wa de şiya. Erê. Tamam, aqilê wa têrê dike ku telefonekê, bilgisayarekê, înternetekê çêkin, lê aqilê wa bîr nabe ku bêya vî tiştê genî em naxwin. Wa mel heyatu dunya fil axireti illa meta. Lê belê heyata dunyayê li ber heyata axiretê ne ti tişt e. Illa metaekî dunyayê hindikê ku keyfa xwe pê bikin û pey re ji destê wa derkevin. Ev çû. Pirseke dî jî heye. Belê, kerem kir. Gotiya mam Sultan neşixulênin ku sîstem layîq bê. Na. Ku sîstem layîq bê mam Sultan neşixulênin. Na. Û ya dî jî sêde gotiya sêde şerîat isteyen feqat devlet layîqse burada bireyin suçu var mı yani Allah huzurunda suçlu oluyor mu? Belê, di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ew seçim û sewtê ku çê bibin, layîqliq û demokrasî sendiqê dênê ber ta, dibê were bila kî qanûna li hember îslamê çêkê. Navê bila kî vê qanûna Xwedê bibê yonetîcî, bila bibê xelîfe, ser vê dewletê bila bibê xelîfê yanî serokê dewletê de qene vê qanûnê bimeşênê. Navê were seçimekê di vir de bike. Dibê ji xwe wê qanûn beşerî bê, wê qanûna şerîetê nîna. Êdî bila filan kes yonetimê bike bê van kes. Ê her kî ji were yonetimê wê bi şerîeta Xwedê yonetimê nakin, wê bi qanûnê xwe yî beşerî wê yonetimê bikin. Kêr nayê. Erê. Ya dî çi bû min fêm nekir. Min ji bîr kir. Ya dî sêde dibê şerîet îsteyen feqet devlet Ha. lazimse ma sûçê milet. Erê ya her însanekî mesûlê tişta ku ji qeweta wî tê divê ku bike. Her însan li hember qanûnê kufrê, li hember qanûnê demokrasiyê û layîqliqê divê ku berxwedana xwe û cîhada xwe û teblîgata xwe bike û bi tişta ku ji qeweta wî tê wê bibêje, wê bike. Di îdî bi çi jê hat. Erê. Ve yeqûlu lezîne keferû Avanê kafir dibêjin lewla unzîle aleyhî ayetun min rabbîhî Avan kafirê Mekkeyê digotin ma bi heke bira Muhammed pêxembera çima naxwe mucîzekek ji cem Rabbê wî jê re nayê weke mucîzê va pêxemberê beriya wî. Mesela ji Hezretî Mûsa re Xwe Teala kopal Kopal da bi wê de, dest da bi wê de, ew destê got kire bin çengê xwe de derdixist wilo destê wî şewq dida. Da biha Salih pêxember, mucîzatê Hezretî Îsa bi izna Xwedê mirî sax dikirin, bi izna Xwedê ê kor, ê kulek, ê seqet bi izna Xwedê rehet dikirin. Yanî digot heke bira Muhemed pêxember e bila mucîze ne halo jê re hatibana. Ê ew mucîzê wilo ji pêxember re nehatine. Mucîza pêxember ev Quran e. Got ev Quran heta qiyametê qanûneke wile bi kêrî hemû zemana tê û. û kes nikarê berberiyê pê re bike, kes nikarê kîtabeke weke vê kîtabê, ayeteke weke ayetê vê, sûretekî weke sûretê vê nikarin bikin û nikarin kêmayî û noqsanî û çelîşkî û nakokiya nikarin tê de bibînin. Eva mucîze ye. Mucîza mezin ev a. Ayê dî wilo dibêjin, Qul ya Muhammed ji wan re bêje, Innallaha yuzillu men yeşâ. Ê ku bixwazî Xwedê Teala wî ji rê derdixê. Yanî wexta ku ev însan aqilê xwe neşixulînî û îrada xwe di hîdayetê de neşixulînî Xwedê Teala jî wî ji rê derxê. Êdî ayet feyde nadinê de. Ve yehdî îleyhî men enab û yê ku bal Xwedê ve vegerê Rebbê alemê hîdayeta wî dike bal dînê xwe ve. Erê. Ellezîne amenû awanê ku îmanê tênin û ve tetmeinnu qulûbuhum bi zikrîllahî û qelbê wana bi zikrê Xuda mutmeîn dibe. Qelbê wana bi zikrê Xwedê aram dibe û dihedinê û disekinê, huzûrê dibînê û xweşiyê dibînê. Ji xwe Ela bi zikrîllahî tetmeinnul qulûb, Ela hişyar bin, baldar bin, bi zikrê Xuda qelb mutmeîn dibe. Zikrê Xuda got çi ye? Got Quran a. Yanî qelb, qelbê bawermenda bi çi aram û xweşiyê dibînê, bi çi mutmeîn dibe, bi çi dihedinê û huzûr û xweşiyê dibînê? Bi zikrê Xwedê, bi qanûna Xwedê, bi dînê Xwedê, bi bîranîna Rebbê alemê qelb huzûrê dibînê. Qelb ne bi şerqî û muzîk û govend û reqsê bi wana qelb huzûrê nabînê. Qelb bi tiştê heramî, bi zinayê, Bi esrarê, bi eroînê, bi qumarê, bi tiştê heram qelb rehet nabê. Qelb huzûrê nabînê. Qelb huzûrê bi çi dibînê? Bi zikrê Xuda. Bi zikrê Xudê. Weke niha mînakekî em bidin. Evan telefonê me, evan telefon û bîlgîseyara car carna vîrus dikeve wa de. Barê wan giran dibe, dosya venabin, devê telefonê nabebe, disekinê. Ev telefon em ê vê vîrus ketiyê de, mîqrop ketinê de. Lê belê ne mîqrop ne wilo got kevine nav xwîna min ho de mîqrop ne wilo li ber çav. Xirabûna wa xirabûneke manewî ya. Ev telefon heta ku baş bibe, barê wê sivik bibe, ev Telefona te, bilgisayara te heta ku baş bibe, dibe ku em antîvîrusekê, formatekê bavêjinê de. Heta tu wê di antîvîrusê re derbas nekê, ne bi antîvîrusê bê, te herê tu bê ez ê bi sabûnê, bi mîntaqê, bi şîştinê ez ê wê telefona xwe çêkim çênabê. Ê ku ew telefon çêkiriya, Ji boyî wê jî programeke antîvîrusa çêkiriye. Wexta ku te di wê formatê de te avêt, te ew antîvîrus programî te tê re derbas kir, wê ew vîrus wê jê here. Haydê çima ji vê cîhaza di destê me re, çima ji vê telefonê re antîvîrus programî heye? Çima ji vê mekîne ev însan jî, em însan jî sinetkarê me Allah e ê ku Xwedê me çêkiriye. Ev qelb Weke mîjiyê vê telefonê ev qelb di destê Xuda de ye. Xudê çêkiriye. Qelb bi çi huzûrê dibînê û bi çi huzûrsiz dibe, bênteng dibe û aciz dibe Rebbê alemê çêtir dizanê. Ha ev kîtab jî wek programeke antîvîrusê ye ji qelbê me însanan re. Qelb wexta ku Kufr û şirk û guneh û heramî û bêemriya Xuda û şeytanî ketiye de qelb bêhuzûr dibe. Qelb bênteng dibe. Siqintî jê re çêdibin. Adizî jê re çêdibe. Dibe ku ev qelb bi çi huzûrê bibînê? Bi vê programa Rebbê Alemê, bi îmanê, bi Quranê, bi baweriya bi Xuda. Wate ku vegerê li ser wê înşallah wê mutmeîn bibe. Belê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin, Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re min û Rebbê alemê ye.